Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Muhammedin Resulillahi, emma ba'du. Gelê xuşk û bira, car dî ve zincîra gunehêt mezin a nehiya Xwedê dê li vê xelekê de ji behsa guneheka diya mezin kin ku ew ji qet'ekirina sîlê rehmê ye yan ji neseredana mirovê xwe û silbîna ji wan e. Pêxember aleyhî salatu weselam di hedîseka sehîh de dibêje Sehîha Buxarî û Muslîmî de hatî dibêjit La yedxulul cennete qati'un Ev ê sîlê rehmê bibiret, seredana mirovaniyê bibiret. Ew naşite biheştê. Ulema dibêjin yanî li gel wan ê destpêkê naşite biheştê. Dê hête eqûbedan Wê de paqijkirinê sebebê guneha hinda mezin û paşê dê çite biheştê. Her wisa tu dizanê emelê kurê Ademî hemiyê et ête erzkirinê roja pêncşembê il def Rebbilalemînî ve. Pêxember bêjt eleyhîssalatu wesselam û emelê qati'urrehmî evê sîlê rehmê birandî nahête qebîlkirinê. Xwedê Teala dibêje te wî bihêlin. Çend mixabinî. Bo wan nivêjê te kirî, bo wan xêrê te dayîn, bo wî zikrê te kirî, wî îbadetê te kirî, Rebbilalemîn qebîl nake tişte. Dibêjit bihêlin heta sulhê dikin evê te. Heta sulhê dikin. Bêje êkiş nîşanê di qiyametê gelê xwişk û bira ew e, sîlê rehmê dihê te birînê. Ev ji êkiş wan nîşane ne nêzîkbîna qiyametê wekî di sehîh û came de hatî pêxember bêjit eleyhî selatû weselam. Herwesa Sîlê rehmê wekî pêxember bêjit eleyhî selatu weselam girêdaye bi erşî ve û dibêjitin vê gotina hanê dibêje sîlê rehmê. Men wesalenî wesalahu Allah ew ê min bigehînetin anku sîlê rehmê bigehînet û sera mirovê xwe biditin wesalahu Allah Rabbil Alemîn dê gehînet anku dê gehînet çi? Dê gehînet nermatiya xwe, dê gehînet rehma xwe, dê gehînet başiya xwe, dê gehînet wan naz û nîmeta ew ê Li def Rebbil Alemînî biheyn û her keseke qet'e bike dê Rebbil Alemîn ji vana qet'e kete. Dê Rebbil Alemîn ji van qet'e ket ev ji Sahîha Muslîmî de ev hedîsa henê yê hatî. Elhemdulillah nûke seredana sehl bî. Ne wekî berê ye. Yanî bi telefonekê tu şê pirsyara halê wî bikê, tu şê bi nivîsînekê, tu şê bi seredanekê bi çê deve yan ji hema bi rîsaleka telefonê Bes wextê rîsala te bînit keyfa wî bêt ke ne mala baş e. Ez hêj li ser hizra vî me, hêj ez ê li bîra vî me û hêj ev ê henê heş min dikitin û hêj giringiyê bi min dit û hêj ez îhmal nekirime. Evan tiştê henê dê bêjitin û tu dizanê ev e êkî ji wan wan kiryaran e ev ê Xwedê Teala gelek gelek kerb jê vedibit. Keseka de Pêxemberî ve eleyhî selatû weselam gotî ya Resûlullah gotî Ez tu ê ewê dibêjê ku ez qasidê Rebbil Alemîn im an ku ez pêxember im eleyhî selat û efdalû teslîm gotê belê e. Gotê pa bo min bêje tiştê here here Xwedê Teala kerb jê ve dibe çi tişt e? Pêxemberî eleyhî selat û selam ewilî gotê şirka bi Xwedê Teala ne. Gotê pa dîv de ye Xwedê Teala gelek kerb jê ve dibe çi tişt e? Gotê ev henê qetihkirina sîlê rehmê ye. Û paşê yê siyê gotê çi tişt e? Gotê ew e tu emrê xelkê bi xirabiyê bike û rêgiriyê li wana bike bi başiyê. A eve xirabtirîn tişt e sehkê ey birayê min. Eve ji xirabtirîn tiştan e piştî şirkê wekî di vê hedîsê de hatî. Bija ma te bereketa emrî û ya rizqî nebêt Pêxember bêjt aleyhî selatu weselam her kesekê divêt emrê wî dirêj bit a ku bereket bikevit emrê wî û rizqê wî Bila çi bikit? Bila seredana xizmatiyê bikit. Seredana mirovê xwe bikit. Seredana mamê xwe bike. Bapîrê xwe bike, pîra xwe bike. Ev ê nêzîkî te, meta te, xaleta te, ka her çi tiştê zîlê rehmê welew telefonekê bitin. Wele ev rîsaleka telefonê bitin. Ev kirina telefonekê bitin. Nebêje manê ew nayên dev me ve. Pêxember aleyhî salatu vesselam bêjitin Gehandina sîlê rehmê ne mukafee ye. Yanî çika wiha derteve lazim e tu ji biçê deve. Eve ji gehandine dirist e. Belê sîlê rehmê kîj ke ewa wextê êk te qet'î netin yanî neêtin derteve tu hingê biçê seredanê. Aha ve gehandina sîlê rehmê ye. Ji ber hindê Eba Zerrî Xwedê Teala jê razî bitin bêjitin xweştiviyê min wasiyetê li min kirîn ez biçim sîlê rehmê bigehînim heger ew pişta xwe bidin min ji. Heger ew pişta xwe bidin min ji. Vêca ya ew ê tu başiyê ji dikê belê pa her xerabiyê mirovê te dibînin. Guhê xwe bide çêroka vî kesê henê. Kesek hate pêxemberî ve aleyhî selam selam got ya Resulullah ez min hindek mirovê te ez diçim seredana wana dikim ew pişta xwe didin min. Hindî ez diçim deve ew nayên. Û ez başiyê li gel min dikim, ez başiyê li gel wan dikim, ew xirabiyê li gel min dikin. Her gaveka mihtacî min bîne sarîkariya wan kin, mihtacî destgirtinê bez destê wan digire. Ez çim eyda wana, taziyek çêbit ez çim deve. Henî van tişta ez dikim. Ez başiyê li gel dikim û ew xirabî vêja gel min dikin. Dê li edra behsê min bikin, behsa kêm û kasiyê min bikin, li behsa xirabiyê min bikin li dev xelkê ve. Û her wasa ez li gel wana li ser hindê re nerm im jî, ew li gel min zivr in. Ez dibêjim babo çi nîne, mişkîle nîne, mişkîle nîne, mirovê min in filan e. Ew bi zivrî bersiva min din. Ew bi nexweşî li gel min diaxivin. Qesê tund li gel min diaxivin. Mirovî şikênin. Pêxemberî got aleyhi salatu selam heker tu wesa bî wekî tu dibêjî her wekî tu yê xîzek xîzek an berê germ tu yê bona werkî yan ji ew ê dixwin. Yanî kuniye ev delalet li ser hinê çi? Ev ê hinê gunehkar in gunehan gela mezin û di berdewam tu dê bin çi tiştî vebê Xwedê Teala dê li gel te bit û dê piştevaniya te kit û ew zarara ew dikin jî neşên eziyetê li te bikin. Ew mihawile ew dikin ku zarara li te bikin, neşên eziyeta te bikin. Vêca kanê ew ê dila cebirînin. Me yê dîtîn hestiya bi cebirînin. Belê kanê ew mirovê dila bi cebirînin. Ew ê silhê navbeyna van cûre mirova de bikin. Nêzîk bikin. Mihawile bikin seredanayê ku dû bikit. Mirovî wî li bîrayî bînitin. Yanî Pêxember bêj aleyhî salatu wesselam, Ma ez bi we nebêjim tiştekê ku xêrtir bi tişt rojiya. Sehke Remezan e ha. Iş nivêja. Kirina nivêja. Û dana xêrê. Zehkê çend xêreka mezin e eva hene ya Resûlullah ve çi tişte wisa? Gotê ew e silha di navbeyna xelkê de ye. Û fesidandin û jêkvekirina van vê mirovatiya henê eve çi ye? Eve tiraşîn e. Pêxemberî got aleyhissalatu vesselam ez nabêjim we miya tiraşitin. Belê dînî tiraşit dînî anku dînî nahêlit. Bica ey birayê min, ey xwişka min, yan ey mamê hêja, ey xalê hêja, were bimîne wî zelamê hevalê xwe ve ku biçe seredana vî kesî bike tevê qet'e kirî. Ey xwişka min, ey birayê min, bimîne babê xwe ve, bimîne pê ve, bêje ser xatira me here seredana filan kesê bike, yê mirovê te. Ew xêre dê bo te yê, dê gihe vî ecrê hinde mezin. Ey birayê min, ew ê te zanê hevalê te ji hevalekê xwesil e. Here bimîne pê ve, vî ecrê hinda mezin, ev e baştir e ji kirtina rojiya, ji kirina nivêjê, ji dana sedeqê û xêrê, ev e baştir e û xêrtir e. Vija tu hema çi çi tiştî nekê birayê min. Mesela tu dibêje wellahî di vî zirofî de ez bi şolim û nagihim û seredanê eneşên bikim. Tu şêp rêkeka sehel vê seredanê bikî. Yanî grûpekê çêke, el WhatsAppê yan el her her wesaîleka dî, vî grûpê henê navê mirovê xwe bike tê de û rîsala her cara êkê bîrînana Xwedê Teala bi, diayek bi, tiştek bitin, tehdîd ke vana hemiya tehdîd kul lê bide û bo hemiya rêke. Û ya ji wana ve ka te her yekê ji wana taybetê bo hinardî, dî keyfa wî êde. Di keyfayê te vî şiklî tesîlê rehmê gehan. Vî şiklî tesîlê rehmê gehan. Ve axiru de'wana enil hamdulillahî rabbil alemîn.